Piştî ku Heyet Tehrîr Şam HTŞ'ê bû desthilatdar li Dîmeşqê, kêmahiyên olî û mezhebî li Sûriyê ji desthilatdarên nû yên Şamê bitirsin. Êzidiyên Sûriyê di dema ku şerê Helebê li dar bû, li rastî êrîşên tund ve ji aliyê çekdarên Sûrî yên bi ser Tirkiyê ve hatin. Di encam de bi hezaran Êzidî derbiderî herêmên Rêveberiya Xweser bûn. Hên zêdetir dema hikûmek tê avakirin piraniyê wana yekteref in. Ji îslama tundure ne, ji îslama hişk in. Girêdayî Cebhetul Nasran û Heyet Tehrîr Şam tehdîd in yanî. Ev jî ji bo me metirsî in yanî. Ji ber ku me tim di dîrokê de ji derbeyê xwe ji îslama siyasî xwarine. Li gorî amarên ne fermî, gelê Sûriyê 15% Kurd in, 10% Xiristiyan in û wekî din. Kêmahiyên olî, mezhebî, nejadî tevî Kurdan rêjeya wan digihêje nêzîkî 40%. Erebên Sunnî piranî ne li Sûriyeyê ku niha ew desthilatdar in. Xiristiyanên Sûriyê jî ji desthilatdarên nû bitirsin. Bêyî çespandina peymaneke civakî sivîlane dadwer û danasînê bi mafê hemû pêkhatan bike, wê rewşa Sûriyê bi giştî pir xerab be û tirsa vegera şerê navxweyî wê li dar be. Ermeniyên Qamişlo jî dibêjin ev 100 sal in li rastî qirkirinê tên. Li Sûriyê piştî 13 salên şer diyar dibe ku cîhadîst Sûriyê kontrol kirine. Eno hinekî em ê eman dinewa weke ku eno min hekê dikin. Evna jî tenê em nikarin bigirin dest ji bo guhertinê nû. Ji ber di pêvajoya wa de îro dixwazin şerîetekê li gorî şerîeta misilmanî û em ne dijî wê ne, hemî zagonê xwe li gorî wê, pîvanê xwe li gorî wê çêbikin. Tenê nabêjin eno mesel mesîhî li vir hene, kasolîk hene, ortodoks hene, miletê ermen heye, miletê siryan heye, kildan heye, êzîdî hene, dirzî hene, sine, şîe hene, tenê bi vî rengî nagirin dest, tenê weke wek taîfa xwe dibînin. Desthilatdarên nû soz didin ku dê hemû pêkhatên Sûriyê di avakirina Sûriya nû de beşdar bibin û mafê hemû pêkhatan wê were parastin. Civaka navneteweyî jî ji bo danasînê li hêviya kiryaran e ku heya kîjan radeyê desthilatdarên nû wê sozên xwe bicî bikin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.